Li welatê bi xêr û bereket, erdê dewlemend ê ku bi çandiniya xwe tê naskirin, genimê Cizîrê ê ku li tevahî Sûriyê bi nav û deng e bînerên me, Îsal ji ber barana zêde mûsim gelekî baş hatibû. Lê belê şert û mercên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê bû asteng û zirarên mezin gihaştin cotkaran. Hemwextî vê yekê jî ne tenê ji ber şewata zeviyan bînerên me lê li welatê petrolê ku petrol lê nayê peydakirin bi taybet jî sotemenî û madeya mazotê nayê peydakirin û bi buhayê gelekî bilind têye firotin. Ev yek bû sedem ku îsal mazota çandiniyê negihêje gelek cotkaran û gelek xwediyên derasan. Ji bo navê jî xelk bi zehmetiyan re rû bi rû ye. Temaşevanên me. Ji destpêka meha Hezîranê û heta niha jî zêdetirî 2500 donim tenê li cihên ku girêdayî bajarê Qamişlo, gundewarên bajarê Qamişloyê hatine şewitandin. Bi vê jiyana zehmet re ku bi rastî jî xelk debara xwe bi mûsimê dike, Lê gel buhabûna nirxê sotemeniyê, rewşa xelkê bi çi rengî ye? Xelk çawa debara xwe dike û daxwazên wan çi ne? Em ê di vê dosyeya xwe de nas bikin. Bi me re bin, em ê hem berê xwe bidin gel milet, hem jî berê xwe bidin aliyên eleqedar û em nas bikin ku sedema vê yekê çi bû, heya niha çima ev pirsgirêk rû didin û daxwazên xelkê guhdar bikin. Merheba, de çawa ye? Hele ser çava ser sera. Navê te bi xêr? Navê Perwîn Cemîl e. Tu ji taxa Xerbî ya Qam? Ji taxa Xerbî me. Yadê niha îsal em dibînin ku piştî ku sotemenî biha bû bi taybet mazot em dibînin ku rewş gelekî xirab e bi rastî û bi taybet bandor li ser mûsima xelkê kiriye. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Yanî hûn vê rewşê çawa dibînin wek milet? Ê em dibînin çilo yanî mazot e rast di destê îdara zatî de bû, mazot hebû. Yanî milet razî bû ew qa nakokî. Her nakokî derdikevin em nabê dernekevin dinya fire ye. Her îsan û bi eqilekî û şiklekî her wê yek tiştekî bêje. Ji xwe em nikarin ser vê tiştekî biştexilin. Bes wextê di destê îdara zate de bû ne wek ana bû. Yanî tu bê lê binere ket destê hikûmeta demkî pir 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 milet yanî kêmanî ketiye milet, lawazî ketiye milet. Yanî xwediyê seyara tişkî dibêjin, xwediyê foksa tişkî dibêjin. Dibê bera mazot hebe. Yanî welatê me welatê mazotê ye. Em bi hêvî ne çi yanî ev hikûmeta demkî jî vir dibêje şer e Xwedê giravî bera ser va pirsgirêka bisekine. Milet berra hev nede, nakokiya dernexe, me berra hev nede çi dawê li me dike. Yanî em miletekî berxwedêr in, em miletekî li vê dekê rojava me kar û xebata xwe dikir, mazota me hebû, piştî ketî destê wan hinkî lawazî ketiye. Yadê niha ji bo mûsim tu çi dibêjî? Mûsim gelek zirar dîtiye. Em dibînin ku bi bi hezaran donim şewitî. Xelkê gelek zirar dît îsal ne wek salên berê. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Ev çawa derdikeve? Çawa çêdibe ev şewat? Ê bi Xwedê law ez tiştekî rastî bêjim xwe mûsim tê şewitandin bes em nizanin ji kîjan alî tê şewitandin. Gelo ev îsabe ne, ev dijmin tê wilo li me dike. Ez dibêjim belkî gelê Rojava ti carî vî tiştî nake. Ji ber ê me yî, mûsimê me yî, mal û rizqê me yî. Bes hinek hene dixwazin me bera hev din. Me bera hev din ji bo milet bera hev din û minakokî derkeve. Em bi hêvîn ev kesê me'nî ê gi ser va tişta disekine bereqe ser wa bisekine. Ev çi îsabe ne tê nava me mûsimê xelkê dişewitîne. Xelkê bi rastî gelek zirar dît û îsal jî îsal mûsim baş hatibû yadê. Yanî xelk got baş e îsal mûsim baş e wê debara xwe pê bikin. Lê me dît ku çawa ye yanî çi bi serê miletê. Ê bi Xwedê ma debara xwe kamê bi çi tişkî wek tu dibêjî qederî ye ew jî qey qudra Xwedê pê heye. Yanî em jî nikarin tehekumê bi agir e. Bê mane tu çixarakê bavêj û agir belkî mumkin e di niza di gundekî di Qamişlo re derkeve. Ev jî qudretek Rebbanî ye em nikan tiştekî ser bêjin. Bes yanî kesê wilo diku Xwedê ji wan rê hêl û hew. Yadê niha te qala mazotê kir te got dema rêveberiya xweser bû mazot baş bû. Rewş baş bû lê dema ku piştî entegrasyonê niha ku gelek cihên petrolê ketî desta hikûmetê de rewş xirab bûye. Bi vî rengî tu dibêje yanî niha entegrasyon ji bo rewşa jiyanî ya milet baş e yan ne baş e? Yanî çilo me wek miletê Kurd, wek miletê Rojava hat ji me hat ji me xwestin. Ne me raştî sîleh. Ji me hat xwe ji ber êrîş ser me hebûn, dijmin dihat me. Yanî ji bo vê yekê wek serokatî jî gotî em ê ca siyasî yên pê diherin. Ne em şe'ba xwe biparêzin siyasî ye. Îndîma ci îtîfaq di neqeba me û hikûmeta demkî de. Erê ji bo rewşa milet ez qala mazotê dikim. Yanî baş bû ne baş bû ev gav? Baş e. Îndîmac baş yanî me îtîfaqîkê çêkir neqeba xwe û hikûmetê. Lê belê divê ser xalên jiyanî yên milet yanî mazot û her wekî din divê bê sekinandin. Divê bê sekinandin yanî hinekî es'ar dakevin ji bo milet ranebe hev yanî çilo ji bo nakokiyê zêde dernekevin em bi hêvî ne hikûmeta eva hatiye ve qaşo dibê ez şer'e dibê ez hatime milet rast bikim me jî xwe bi rê ve dibir yanî em piraniyê xwe em Ji miletê xwe re baş bûn. Me şehîd danî, me ked danî wek miletê Rojava, wek îdara zatî şehîdê me pir in, keda me pir e, te'ba me pir e, gerek yanî ser ser jiyana me jî tişta nemeşînin. Eh, bera milet bikin wek hev, madam ketî destê hikûmeta de bikî, hinekî es'ara dax. Ya di herî dawî ez ê vê jî ji te bipirsim, banga te ji bo milet giştî ji bo ku em bi hev re mûsima heyî xêr û bêra Rojavayê Kurdistanê ya îsal biparêzin. Divê em çawa li kêlekî hev bisekinin, mil bi mil em bi rastî jî vê xêr û bêra heyî ê ku mayî em biparêzin. Xwedê bangawaziya min ji milet re ez dibêjim milet hûn jî piçkî yanî alîkar bin bi xwe bi hev re alîkar yanî em tevr di vê rewşê de derbas Ne yek e, ne di doyî, ne sêyî, ne çar e. Em bi hêvî ne hinkî û bêhna we fire bê. Em giş rast e, milet pê dêş û em jî pê dêş in, bes divê piçkî bêhna mero fire bê. Mero hevdu bihemilînî û wê Xwedê biqedînî yanî kes birçîna namire. Bera piçkî bêhna mero fire. Merheba çawa ye? Hela sela ser çava. Navê te bi xêr? Roza. Roza. Tu ji ku derê ye? Ez Kobanê me bes em Qamişlo rûniştine. Belê ser çava. Em dixwazin niha nêrîna we jî bigirin. Hûn jî di nav rewşê de ne. Îsal bi taybet em balê bikişîn ser mûsim. Mûsima ku bi rastî gelek xêr û bereket bû, gelek baş bû ser barana bariyayî de. Lê em dibînin piştî ku ewqas mûsim baş hat niha bi rastî yanî keda salekê vala diçe. Hûn ji bo vê çi dibêjin wek milet? Wala em dixwazin yanî milet edê li hev neke û hikûmet hej milet hebê. Lazim e haziretî bike ji bo şewitandinê. Milet sal çûn mûsim nebû. Sala berê wê jî pîs bû nebû. Hî sal çêbû hî sal jî şewitandin. Milet feqîr e ma milet ne memeleyê me hene ne şîrketê me hene. Tiştek cem me tune ne ser vê mûsimê ser vî zadî ye. Vî zadî jî wexta ku bişewitêne milet birçî dimînê. Miletê feqîr kê ku de herê? Kê birçî bimênê? Çê nabê wilo. Mazot jî biha kirin. Milet ser vê mazotê ê ji xwe re seyareke xwe hebê, şixulekî xwe hebê ser vê mazotê dikê. Mazot jî biha bûye. Ê miletê feqîr gî birçî ma. Milet wê çi bikê ye? Qet yanî bi rastî mirov jê matmayî dimîne. Li cihê petrolê mazot tune ye û hebe jî gelek buha ye. Lazim e belaş eslen esla ev miletê me yî li vir mazota we gî belaş bê. Xaza wan belaş bê. Ji erdê derdikevê. Kesî ne şîrketê bavê kesî ne. Ê erda me ye, xêr û bêra erda me ye. Yanî cem me tê ji erdê tê, belaş tê, belaş tê. Kes tê de ne tehebiye, ne çûye dernexistiye û ser aleta derdikevê. Yanî ev neheqiyek gelekî mezin e ma çito bû. Lazim e feqîrê me berî gîr miletê me binihêrin wilo nabê. Xêr û bêra Xwedê ye, a Xwedê ye, a erdê ye. Lazim e yanî ê hanî li ser me rehmê li ser me milet bikê. Rehmê li vî miletî bikin ku milet çişkî jiyan bike. Ma çi ecîb e wela. Wilo gelekî zehmet e ji milet re. Eger bi vî rengî dewam bike ne nirxê mazotê dakeve û ji xwe mûsim gelek zirar jî dît. Eger bi vî rengî dewam bike wê rewş çawa bibe? Ji ber niha yanî ev niha vê îro rastî rewş gelek giran e. Eger wisa dewam bike wê çawa bibe? Wala wê gelekî birçîbûn çêbê, tade çêbê, dizî çêbê, wê neheqî çêbê, nerindî çêbê, wê her tiştî ne baş çêbê ye. Lazim e yanî gelekî heyş milet hebin wala. Çar saet e, saet çar de kerebê ser me qut dike û germ e. Wala em nika ji germê rakevin. Yanî saet çar qut dike, saet deh tînê sibê. Wê saet çarê esrê qut kin, saet heştê êvarê bînin. Ê wela em mirîne û em perê xwe jî temam didin evê xwedê ambêra û mazota me bi erdê de dimeşê lê. Li erdê bi ça dimeşê, ça çayê de dimeşê. Niza çiqas bîrî me heye erda me tev hev xêr û bêr e. Miletê me, zikê mirov miletê mirov dişewite. Berî ku entegrasyon belê berî entegrasyon çêbibe berî îndîmaş çêbibe. Yanî mazot baş bû. Baş bû baş bû dîsa baş bû ne wek yanî ne wek milet dixwast. Berê baş bû berê erê dest me de bû gelekî baş bû. Bes niha dest hikûmeta ev hikûmeta ew de ne baş e wela. Wela ew tadê li me dikin. Gelekî tadê li me dikin em qebûl nakin wilo. Lazim e em Daxwazê we çi ne? Daxwazê me em dixwazin nifta me belaş bê, eslen belaş bê. Bira mesrefa xwe rakin êdî belaş bidine xelkê. Kê kes ne li vê xelk agir berdê xwe çi bikê. Lazim e heyş milet hebin wilo çênabê. Ti carî çênabe. Bira milet gî rabên dawa heqê xwe bikin. Em wisa sal di vir de man û me va tehdaya gişkî dî înfîcaran û tirs û xof û û got înfîcarek çêdibe em bi rihê xwe digirin em bê ka zarokê me li kur in? Ka çi zarokê me hat? Ka miletê me çi lê bû? Ê tu diheyirî tu çi bikî tu? Me va tehda gîtî me wiqas şehîd zarê xelkê şehîd ketin ê ê şehîd bûn zarê vî şebî ne. Zarê vî miletî şehîd bûne. Dayikê ve ev dayikên ha kezebên wan şewitî hîro bê mazot in, bê kehrebe ne, bê kehreba reîsî tune ne. Yek ciya heye yek ciya tew bajar de tune ne kehreba reîsî. Ê ev dayikê ku kezebên wan şewitî şev û roj di kezeba xwe dane hîro jî ne mazot digihê wan ne tiştek digihê wan. Ev tişta çênabe wilo. Lazim e yanî em qebûl nekin vî tiştî kes her kes bibêje dawê bike qebûl neke vî tiştî. Çima me parçek ji canê xwe daye. Em hîro jî mihtacê her tiştî bin çê dibê wilo. Em ji bo azad bibin ji bo ku em rehetiyê bistînin azadiya me ji bo ma em mala xwe de ne birçî bin em zilmê îş nebin yan tiştkî rehetiyê de îş bibin Wiqas şehîd dan hîro jî tune ne ew. Merheba xalo. Hela ser çava hela wisa xwazî. Navê te bi xêr xalo? Navê Mihemed, Mihemed Silêman. Tu ji ku derê ye? Ez ji Tobiz im. Tobiz. Belê ser çava xalo. Xalo em dixwazin bi taybet îro derbar mûsimê de ji we bipirsin. Hûn jî bi xwe bi vî karî radibin. Destpêkê em ê vê bipirsin. Îsal mûsim çawa ye? Hûn çawa dibînin? Hûn ji me bêtir dizanin. Xwedê mûsim baş e. Ji wedê mazotê ne baş e. Şixul yanî ji ber alem gazinê giş dikirin û derase disekinin û ana te mesîrê derasê dît mazot te dît bê çawa bû û me ewilê qediman me ruxset çêkir defeak dabûn êm em ne li vir bûn ca dît nadin me em dirin dibê wela mazotî neyê û etlê derar dadê digirîn me yanî xwedê derasa gelkî zehmet e emal li ser pişta wî nin çîk li ser pişta wî nin wextêk derase disekinin şixul zehmet e. Bi çavê xwe mazot giştî pirik bû, gişt bû dera ser sekina wê heyî û wedayê Mûsim jî baş e, Mûsim nacihe. Em li aliyê Şedadiyê dişixulîn, Hedadiyê dişixulîn, em hatin vê mentiqê asas wê mentiqê jî li mazotê bidin û wan jî mazot neda me. Em hatin vir jî nadin û em dirin her dikerin. Her ana bermîlê em dikerin bi 200 dolarî. Ê 200 dolarî bi were yanî bes dikê bes nakê û hûn ê çiqas karibin fayda xwe jê derxînin bi 200 dolar. Fayde tê tune wek wextê ev uslûbê hanê fayde tê tune ma çi tê de giş dir mazot. Yanî giş xisaret e. Mazot wextê giş. Û mazot jî ne baş e, derase xira dibe. Xira dibe. Derase hetûr xirabe. Mana te bi çavê xwe dît û xirabe bû û awa mazot giş pirik e û av e û yanî heya em birra serê xwe din serê me xira dibin. Em dirin şivanê şer'a dikerin. Evê şer'a dikerin em dirin gaziyê dibê wela mazot cem me tune ye. Em tên vê dirê em dirin em mecbûr in. Em dirin şivana dikerin ew jî nesibê dikin. Litrê didin me bi 14 hezara. Bi 14 hezara didin me. Û giş derdikeve av û giş derdikeve ne paqij. Îsal yanî we muxasesatê sûtemeniyê ebeden negirtî ji zîraa. Nîhayiyen me negirtî na. Na me negirtî. Ewlek digot defeak li vir dan ê me em ne li vir bûn. Em çûbûn aliyê wî alî. Asa li wê derê jî got ewraqa çêkin em ê bidin û wan jî neda. Ama Ji her du aliya ve we nebir. Her du ana me ji her du aliya jî nestindî. Evaya çiqas bandor kir xalo îro yanî îsal li ser vê mûsimê li ser karê we. Ma ne xelk giştî debara xwe vê mûsimê dike. Erê yanî ev yek ça çiqas bandor kir îsal we mazot jî negirtiye. Ê bi xwedê zehmet e yanî ana wextê ke em vî uslûbê bimînin tu dibîne uslûbê derasa ji ber vê mazotê disekine ji ber yanî wed'ê însan jî wextê bisekine te'dêl me dike yanî. Em mal li ser vê derasênin her malek aîlak bi dû de yê tiştek bi dû de yê yanî wextê gelo vî uslûbî bi zehmet e gelekî zehmet e. Dîsa bi rastî mazot gelek pirsgirêk e îsal hem di aliyê mûsim de di her alî de bi rastî gelek bûye pirsgirêk. Xalo li kelek vê daxwazê we çi ye îro daxwazê we? Em mazot em mitewefir bi û em jî wextê bişuxulin û ev mûsim jî li erdê nemîne û rojê agir çêdibe û tişt çêdibin. Wextê ku mazot hebû derasê jî bişuxulin ê musaedê bi vî miletî re bikin. Ê wextê tune be musaede nabe. We sala çûyî mazot girt? Kîjan? Na par. Sala çûyî mûsimê. Hir bû. Hir bû. A ne de ne. Dîsa we negirt. Na na mazot hir bû gaziya hir bû. Ê ne ruxset tune bû. Esas hîsa ruxsetê ji me re çêkir. Me ruxset çêkir ji bo bidin me def'a bidin me. Ne de tune yî. Tune yî. Xalo te qala şewatê jî kir. Îsal bi rastî dîsa dest bi vê yekê bûye. Gelek şewat çêdibin. Hûn ji bo vê çi dibêjin xalo? Niha meselen komên agirkujiyê jî hene. Lê çiqas alîkar in li gel we? Bi xwedê em nizanim. Mesela bi agir yanî agir wê rojê hema teqrîben me li teniştê diçînî li ko şîm û burde. Me li wê dikê çilo diçînî û agir hat. Îca agir ji ku derket em nizanim. Û gelek şewitî, baş erd şewitî. Ev jî gelek tehde dike bi rastî li xelkê. Tehde li miletê, milet çavî li Xwedê û li vî mûsimî, li van li vê mehê yê. Ê ev meha ji wextê ji destê felah dire gelekî pê zehmet e. Te got yanî agir hûn nizan ji nişka ve ji ku vê dikeve. Erê ji bo vê gerek yanî em hemû xelk bi çiqas bi hev re alîkar bin xalo vî alî de gerek çiqas baldarî hebe. Wextê ki ev tişta ki em bibînin wextê bisime min dibîne agir Binya me re çêbû. Te nerî li wê derê çêbû ma tişt ku zanî bê agir ji ku çêdibe. Ji ku yanî çawa ev agir pê dikevin? Welleh ji miletê ji ji çixarayê ji çî nizan. Gerek xelk vê alî de çiqas baldar be. Bi divê akarî biş milet re ma. Yanî tadil li me gişa tê yanî. Wextêk zad bişewite tadil xwediyê de rasa zad jî namîne. Wextêk xwedî ê felah pê gelkî zehmet e. Wextê erdî wî ji çavê li xwedê û li vî mûsimî yê. Ê wextê wilo bi zehmetê jê re mesrûf xistiyê, cot xistiyê, yanî zehmetê jê re. Bi rastî xalo îsal dîsa mixabin me got jî pirsgirêka mazotê her li pêş e û ev yek jî ji ber vê na bi rastî gelek zehmetî hene hem yanî di her aliyê jiyanê de ev jî bûye sedem ku bi rastî jî li gel we jî zehmetî çêbibin. Me daxwazên we jî guhdar kirin. Herî dawî tiştek hebe tu bêjî. Mesela me ana mesela me xem nake hemî tişt em zanin zirûfê zirûf çawa çêbûyî bes wextêkî mûsimê meheke ev meha roja ser derbas dibe tu tê dixistire yanî wextê ana tu bi mazot tune bi çîk tune bi kesir çêdibe meselen ev te'del li miletê yanî. Divê ev tişta mitewefir be ev mazot. Gelek spas dikin ji bo te xalo. Em hêvîdar in bi rastî jî çi kesê ku ked dayê, te'b dayê divê ew ê de. Va em li Hîmo dişixulin, cem Embarayê li dewarê yê em dişixulin û va tu zirûfê me bi xwe jî dît û ji ber erqila vê mazotê vê bi serê me tê. Dîdî ana lawik jî bi xwe aciz bû. Tiştî yanî di rastî giş xera dibe. Belê xalo em jî hêvîdar in ku bi rastî jî hûn yanî keda xwe bibînin, encama keda xwe bibînin. Keda we vala neçe bi rastî em hêvîdar in. Bes wextê ku ev mazot tune bû çîk tune bi sibê em ê derkevin mal derketî bi mehê xwe yê yanî sibê em derkevin em di rastî bifiroşin divê em heqê elimê bidin. Yanî wextê ku ev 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 zirûf bimîne wela zehmet e. Yanî çê nabe çê nabe yanî. Tade ye. Saet xweş xalo. Ela ser çava xwazî ela ser. Wala hêj çûma ha wî gundê nêv xwe bû ku ev xwardin lê çûbû çavê xwe dît. Ê? Temaşevanên hêja niha jî Rêveberiya Agirkujiyê li bajarê Qamişlo Hisên Mihemed li gel me ye. Em ê nêrînên wan jî bigirin. Bi taybet di vê pêvajoyê de ew kar û xebatekî çawa didin meşandin. Bi serî de dibêjin hûn bi xêr hatin û bi rastî jî karê ku hûn dikin di vê demê de vê pêvajoyê de karekî gelekî pîroz e ku bi rastî mirov gelekî bi nirx dibîne. Bi rastî Rêzdar Hisên niha di vê demê de di rewşên wiha de taybet di wexta mûsim de wek tîmên agirkujiyê hûn çawa tev digerin di vê pêvajoyê de bi taybet îsal kar û xebatên we bi çi rengî bûn? Belê rast e ji xwe her mûsim me timî got berî dibê wextê mûsim aliyat dikevine siyanê de haziriyê xwe dikin gelek civîn çêdibin Piştî wê na jî civînê got çêdibin ê got ereqdar pê re yanî ji bo mûsim wana wek em bêjin trafîka, sayîşa, zîraaya, mehroqatin wana civîn xelas dibê nexşek tê deynandin. Gor wê nexşê du foc hene yek li Hesekê heye yek li Qamişlo heye. Ew jî furuatê got bi wa ve girêdayî di hundir wê şehredariya bi xwe de. Gor wê na jî bela dibê. Gor wê nexşê bela dibê. Piştî wêna jî ew wetfayê me herêk diçê cihê xwe. Numarê wa bela dibin. Agirê go çê dibê mintîqa coğrafya go lê bin ji wa lê dixin ji bo go karibin bitefênin. Min ê. Niha bi taybet îsal yanî eger meselen bîlanço tam hebe yanî heya niha çiqas şewitiye? Gelo agahî eva ya destê we de heye? Rast e em bêjin weke bêserê mihê de heya îro derketin. Genimê ku hatî şewitandin wek em bêjin hundir wê tiştê ku girêdayî bi focê Qamişlo ve ji Amûdê heta Dêrikê gihaye 2500 û teqrîben 2500 em bêjin ji genim e ji ceya ji nîska ji kemûnê ya yanî tiştê ku hatine şewitandin ew jî ev numara ez dibêjim ew jî teqdîrî ye yanî Yanî wek bê ew îhsaiyat wek zîraa wa cem e tune ne lê tiştê ku me dîtî û tiştê ku tekmîlê ji me re Pê ve rabûne. Rast a tiştê ku em tefên û rojane jî yanî ez karim bêjim belkî şeş heft agir di nefsa deqê de çêdibê. Yanî saet ji 12 heta saet dor heft heştê êvarî ev timî agir di va wexta de çêdibê. Nizanim rewşa dereceta heraretê ya Ew gelek distin ne baş hene wilo dikin. Esbabin gelek hene wek gom gotî. Kesî dora gundê xwe paqij nekir bi terektorê ji wa striya, ji wa gayê eşk wana. Yanî ji hey zaroka nebûn. Kehrebe jî ji xwe çê bûbû. Gelek jê ji kehrebê bi xwe jî terenz di nêviyê erda de bû. Şerar avêt ew jî hişt got agir çê bibê. Û di aliyê parastinê de jî yanî milet texsîr nekir rastî yanî saeta wa xweş ez karim ez vê bêjim. Bes imkaniyat ev imkaniyat.